Mezahib çiharin îmamê duayan li heqî ne her çarî beşek bizayan. Ku Nu'man û Ehmed û hem Malikeyên ji dînê me ra Şafiiye rukuyun. İmamê me ye Eş'erî ta neheyir, Ebû Mansûr ê Maweraun Neheyir. Eqîda ku ew her du pê qaileyên, ew e heq 72 batileyên. Heçî ku li ser wê eqîdê nebeyêt, ji ehlê fesadî û bîd'et dibeyêt. Welê ehlê qîblê tu kafir mezayayan, sarîhê ku kufrê nebînî ji wayan. Dê radî nebî tu bi kufra kesî yî, li İslam muhibbanî leyskey besî yî. Tu enwa'i sihrê mezane helayal, me bêje kesê kafirê dîn betayal. Tu caran tu da'wa xudayî mekeye ye, suquta tu teklîfê izhar mekeye. Mulettex meke qet perê mushefayan, bi tiştê necis emd û hem mescidayan. Muayyen li kes lanetê tu mekeye ye, li ehlê ezabê umumen bikeye. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecma'in. Gelî temaşevanên hêja, guhdarên ezîz bi qedr û birumet, em hatin ser beşa 16 ji kitaba bi navê Nehcül Enam ji kitaba Seydayê Mela Xelîlê Sêrtî. Mebhesul Eimme, evra ciyê behs û qalkirina îmamê mezheba ye. Gelî guhdarên ezîz, heta ku pêxemberê me selat û selamê Xwedê lê be li heyatê bû, wehî zindî bû, wehî canlî bû, wehî qut nebibû. Eger pirsê ku dihatin kirin ji pêxember aleyhisselatu vesselam veya xud ewan hadîsê ku çê bibûna, Xwedayê Teala ji bo rêvekirina li ummetê ji pêxemberê xwe ji nebiyê xwe re wehî dişand, bersiva wan pirsa dihate danîn, ew meselê hanêka wan pirsgirêkê hanêka dihatin helkirinê. Hebûna pêxember aleyhisselatu vesselam û irtibata Hezretî bi pêxember ku bi wehiyê re ji ber ku pir bi quwet bû, di navbeyna Musulmanan de fîreq û ğurûb û zumre çê nedibûn. Lê belê piştî ku pêxemberê Xwedê aleyhisselatu vesselam ji vê dunya hanê irtihal kir, wehî qut bû. Ê nesê Qur'anê, sunnetê pêxember mehdûd in, lê belê hadîse û waqi'e bêsinir in. Çi qasa waqi'ê nû çê bibûna, pirsê nû çû bibûna, mezahib ji vî hewayî derketin, yanî derheqê meselê dînî de müştehid, alimê ku quwa îçtihadê bi wan re hebû, derheqê hinek mesela de îçtihadê ku ji Qur'an û sunnetê derdixistin, bi wî hewayî beyana dînê İslamê ji ummetê re kirine, ka di çerçova mezhebê ehlê sunnet wel cemaet de mezahibê xwedî mezhebê hem ê eqîdê û hem ê emel çi bûne, Seydayê Mela Xelîl ka ji me re çi dibêje? Gelî guhdarên ezîz, mezheb mezhebê siyasî ewil derketine, di pey mezhebê siyasî de mezahibê îtîqadî derketine, ji wan mezhebê îtîqadî jî xwe spartine hinek mezhebê fiqhî û emelî wan teqwiye kirine. Seydayê Mela Xelîl dibê mezahib çiharin îmamê diwan li heqîne her çarî bêşek bizan. Mezahib çar hebin, yanî mezhebê di fiqhê de, mezhebê fiqhî û mezhebê emelî ê ku di çerçova mezhebê ehlê sünnet wel cemaet de çar hebin li heqîne, her çar jî li ser heqiyê ne, gere meriv derheqê mezheba de teassubê neke, her çar jî li ser heqiyê ne. Bê şek û bê şubhe tu wisa bizanbe. Û van her çar mezheba kîjan in ku Nu'man û Ehmed û hem Malik in, yek jê Îmamê Nu'man bîn Sabît rehîmehullah rehma Xwedê lê be ku em dibêjin mezhebê Henîfî, mezhebê Îmam Ebû Henîfe ye, hem mezhebê di çerçova Ehlê Sunet wel Cemaet de mezhebê yekemîn ku hatiye sazkirin mezhebê Îmam Ebû Henîfe ye, lewra Ebû Henîfe Di sala 80 hicretê de hatiye dinyayê ê ewil ew bûye. Ehmed, Îmamê Ehmed bîn Henbel rehîmehullah ew jî di nava van her çar mezheba de îmamê dawî bûye. Hem Malikin û Îmamê Malik bîn Enes, Îmamê Malik di pey Îmamê Nu'man de Îmamê Malik e, di pey Îmamê Malik de ji dînê mera Şafiîye rukun, Ji me re yanî ji pirê kurmanca re mezhebê Îmamê Şafî bûye wek ruknekî ji naskirina dînê me re. Yanî eger ku em tertîbekî têxin van mezahibê hanêka, mezhebê Îmam Ebû Henîfe, Nu'man bîn Sabit, mezhebê Îmam Malik, Malik bîn Enes ku dibên mezhebê Malikî û mezhebê Îmamê Şafî ku navî Muhammed bîn Îdrîs e û di pey de jî mezhebê Îmam Ehmed, Îmam Ehmed bîn Henbele radiyallahu teala anhum Xweda ji teva jî razî be. Evana mezhebê fiqhî û mezhebê emelî ne. İmamê meye Eş'erî ta nehir, İmamê Eş'erî Ebul Hesenê Eş'erî di eqîdê de Şafiî, pirê Şafiî û Malikiya di eqîdê de li ser mezhebê Îmam Ebul Hesenê Eş'erî ne. Ebû Mensûr ê Maweraun-Nehir, Ebû Mensûr el-Maturîdî ê ku li Maweraun-Nehir yanî ew misilmanê ku exlebê wan li Orta Asyayê li pişt çemê Ceyhûnê ji wan re tê gotin Maturîdî. Yanî pirê Henîfiya jî Di îtîqadê de li ser îtîqada Ebû Mensûrê Maturîdî de gelî guhdarên ezîz şaşîkî wiha fikrekî wehmekî zennekî wiha bi me re çênebe Îmamê Eş'erî û Îmamê Maturîdî pir pir di pey Îmamê Şafî û Îmamê Ehmed bîn Henbel de bûne. Yanî em karin wiha bibêjin yanî mezhebê Eş'erî Pirê Malikiya û pirê Şafiiya ji xwe berê vana mezhebê fiqhî û emelî bûne, ev vana di îtîqada xwe de bi re'ya, bi gurişa Eş'erî girtine û ê Henîfiya jî bi a Maturîdî girtine. Lê belê Maturîdî pir pir piştî Ebû Henîfe ye û Ebûlhesenê Eş'erî jî pir pir piştî Îmamê Şafî ye. Lê Îmamê Ehmed bin Henbel ew rêçkeka wan a musteqîlêk xasê bi wan ve ye. Mezhebê Henbeliya hem mezhebê fiqhî û emelî û hem jî mezhebê îtîqadî tiştekî xasê bi wan e. Eqîda ku ew her du pê qail in, eqîda ku van her du îmama yanî Ebûlhesenê Eş'erî û Ebû Mensûrê Maturîdî ku vana gotine ew e heqe 72 batil in, Ê heqî, ê heq, ê rast, ê ku yanî li gorî re'ya ehlê sunnet wel cemaet ku li ser reya rast in, van her diyan e, 72 doyê din ê batil in. Di tesîsa, di çêkirina, di jimara mezheba de ku li ser 73ya sekinî ne, ew hedîsa Pêxember aleyhisselam gotiye setefterîqu ummetî, gotiye wê ummeta min bibe 73 firqe, Yehûdî 72 bûne, Xristiyan 71 bûne, ummeta me wê 73 bin. Li gorî vî hanêka ê ku derheqê mezahibe de kitêb nivîsandine, xwestine ku 72 derxin, lê belê ev ya jimarekî teqrîbî ye, ne tehdîdî ye. Lewra dema ku wan kitêba hatin nivîsandin, Di pey wan de jî gelek mezheb, gelek firqe û gelek zumre ji xwe derketin. Heçî ku li ser wê eqîdê nebit, ew kesê ku ne li ser eqîda Eş'eriye û Maturîdiya be, ji ehlê fesadî û bîd'et dibit, li gorî eqîda ehlê sunnet wel cemaet, ew dibin ji ehlê fesadê û ji ehlê bîd'ê. Ji ehlê bîd'ê yanî ew tiştê ku di dîn de tune bûne, weka ku vanê hanêka xistibin. Gelî guhdarên ezîz temaşevanên hêja, lewra derheqê wan mezahibê dinê de ji ber ku ehlê sunnet wel cemaet sewadê e'zem yanî pirê misilmana ew bûn, em temsîlekî wiha bibînin, yanî weka ku em bêjin yanî dema Pêxember eleyhîsselatu wesselam û sehabeyê kîram wek çemekî ku diherikî. Di pey Pêxember eleyhîsselatu wesselam de Hinek hadîsê hezîn çêbûn di navbeyna misilmana de, mesela wek îxtîlafatê derheqê ê ku gunahê mezin bike hukmê wî çi ye, qeder tiştekî çawan e, îmamet heqê kî ye, derheqê sîfatê Xwedê de di navbeyna misilmana de hinek îxtîlafat çêbûn, yanî ji wê lehiya mezin, ji wî çêmê mezin weka hinkî qanaletê piçûk jê derketin, feqet sewadê e'zem ew gewdê qirase dîsa ehlê sunnet wel cemaet bûn. Welê ehlê qîblê tu kafir mezan. Eqîda ehlê sunnet ê ku ne li ser îtîqada Ebulhesenê Eş'erî û Maturîdî be, her çiqasa ehlê sunnet vana ehlê bîd'e teleqî kirine, gotine vanê ehlê bîd'e ne, lakin saqin saqin nebî nebî Hûn ehlê qîblê gerek kafir mezan bin, yanî ew misilmanê ku ne li ser eqîda Eş'eriye û Maturîdiya be jî, gava ku ehlê qîblê be berê xwe bide qîblê û limêj bike, saqin tu wî kafir mezanibe, ew yê hanêka ne kafir e. Serîhê ku kufrê nebînî ji wan, heta ku tu kufren bewahen, kufreka zahir, tu ji wan nebînî, saqin saqin tu wan tekfîr neke û tu wan kafir mezan be. Haşa we kela Yekî ku înkara nubuweta pêxember bike, wexu te haşa bê Elî pêxember bû ya Elî Xwedê bû, wexu te melaîket tune bûn, yanî tiştekî ruknekî ji erkanê dînî ê bî derûre heta ku tu serîhê kufrê ji van fîreq û grûbê îslamê tu nebînî tu wan kafir nizanbe. Dê radî nebî tu bi kufra kesê. Gere tu razî nebî bi kafiriya tu kesî. Yanî gere mêrkê mumin mêrkê musulman bi kafiriya xelqê bêşe, bêşê, dilê wî bêşê, bêşxêra Xwedê ra ku derfeteka min hebûna, îmkaneka min hebûna, min vî bendeê Xwedê ji vê baweriya kufrê xelas kirana û min wî têxistina daîra îmanê ku nebûna ji ehlê cehennemê ew jî bibûna ji ehlê cennetê. Dînê me dînê merhemetê ye, dînê rehm û şefqetê ye. Ji ber wî hawayî Seydayê Mela Xelîl dibê çi? Dê radî nebî tu bi kufra kesî, gere tu razî nebî bi kafiriya tu kesî. Li Îslam muhîbbanî lezkeyî besî, ew însanê ku hiz bike ku bive musulman ti ecele bike. Yanî eger kafirekî daxwaza musulmaniyê bike bê ka min bielimîne Îslamê ez tê kevim vî dînê hanêka ti lê ecele bike, ti lehzekî jî muhlet nedê kê, ti li mana negere, ti nebê zemanê min tune, mayîna wî ya di kufrê de, ew esteîzû bîllah, Ew bi xwe meriv jî pê mesûl dibe. Tu enwaê sîhrê mezane helal, tamamê çeşîd û cûreê sîhrê tu helal mezan be. Yanî sîhr jî cûr cûrî wî hene, çeşîd çeşîtî wî, new'ê sîhrê jî gelek in. Tamamê çeşîtê sîhrê tu wê helal nizan be. Mebêje kesî kafirê dînbetal û tu ji tu kesî re jî nebêje ey kafirê dînbetal, haşa, çunkî gava ku meriv yekî îtham bike bi kufrê wexuta meriv jê re bêje kafir û ne kafir be, ew ya tehlîkeka ku geleka mezin e, li gorî hinik hedîsa ew wehanêka digere digere eger ku ne rast be li xwediyê xwe vedigere, Esteîzûbîllah, gere mêrkê mu'min, mêrkê misilman haya wî ji xeberdanî wî hebe û wisa ji ber xwe de nava navê kufrê bi însana ve nezelqîne. Tu caran tu de'wa xwedayî meke, siqûta tu teklîfê îzhar meke. Tu cara tu de'wa xwedatiyê meke haşa. Welew tu reîs bî, tu serok bî, tu melîk bî, tu padîşah bî, tu şehînşah bî, Quweta te, mêrê te, perê te, xweşikiya te, mal û serweta te, cah û şerefa te çi dibe bira ve, ti dawa xwedatiyê meke. Yanî ku Fîrewn laneta Xwedê lê be digot çi? Ena rabbukumul a'la digo ez Rebbê we yê herî bilind digo ez im. Çima? Lewra digo ê ku we sax dike, we dimrîne, ê we têr dike, we birçî dike ez im. Mana dawa Xudatiyê yanî ew wezîfeyê ku aydê Xwedê ne, tu li wanê hanika asê nebe, tu wezîfa Xwedê haşa tu lê asê nebe. Siqûta tu teklîfê îzhar meke û tu çiqa abid û salih bî, welew tu welî bî, welew kerametê te jî hebin, tu di hewayê de bifirî jî, tu pêxwa ser behrê de bimeşî jî, tu esla teklîfa ku wa teklîf li min saqit bûye, yanî teklîf ji ser min rabûye, artiq ez ne mukellef im li qarşî Xwedê, haşa we kella, tu car Tu vî hanêka îzhar meke tu nebêje. Mulettex meke qet perê mushefan, mulettex meke, pîs neke, nelewitîne pelê Quranê bi çi? Bi tiştê necis emd û hem mescîdan, bi tiştê necis tu pelê Quranê nelewitîne. Qirêj neke. Yanî tiştê necis weka xweynê, weka tiştê ku bêedebî jê çi dibe wek lîçkê, wek girêzê, vanê hanêka bi tiştê necis. Emden ha mexsûs. Yanî bêhemdî mêrik Quranê dixweyne û ha hayê wî jê tune, xweyn ji pozî wî hat, damlê xweyna wî li perê Quranê ket, ew ya bêhemdî be pê gunehkar nabe. Weya xwe ta bêhemdî Quran ji destî wî ket, kete erdê, Kete cîkî ne paqij jî pê mesûl nabe, lê dibê çi Seyda Mela Xelîl, mulettex meke qet perê mushefan, ti perê Quranê û perê kitabê dînî, perê kitêbê ku hurmet ji wan re hene, ti nelewitîne bi tiştê necis emd. Emden yanî mexsûs û hem mescîdan camîya jî, yanî ji camîya re jî qudsîyetekî heye, hurmetekî, rûmetekî, çunkî vana mebed in, ciyê îbadet in, mala Xwedê ye, gere meriv mexsûs camîya jî nelewtîne. Mueyyen li kes lanetê tu meke, mueyyen yanî bi te'yîn, laneta Xwedê li filan keso be bi nav dayînê, dibê tu lanetê li wî hawayî tu li tu kesî neyne, li ehlê ezabê umûmen bike, lê belê li ehlê ezabê meriv bêje laneta Xwedê li ehlê cehennemê be, laneta Xwedê li kafira be, laneta Xwedê li minafiqa be, laneta Xwedê li yehûdiya be, mesela meriv vana kare bêje. Ama bi te'yîn, bi navdayîn mueyyen gere meriv li kesî lanetê neyne, eynî wek mesela kufrê, eger ew merivê ku meriv lanetê lê tîne û ne misteheqê lanetê be, ew lanet vedigere, dîsa li xwediyê xwe vedigere. Dibê çê? Xwedayê Teala Bismillahirrahmanirrahim derheqê Yehûdî de Ve duribet aleyhimiz-zilletu vel-meskenetu ve ba'u bi gadebin minallah. Ne war? Xwedayê Teala damga zillet û meskenetê li wan xistiye û vanê hanêka bûne misteheqê xezeba Xwedê. Mesela Xwedayê Teala di Quranê Le'netullahi alel kafirîn alel zalimîn alel kazibîn Xwedê dibêje. Yanî laneta bi wesfê caiz e, laneta bi îsmê ne caiz e. Laneta meriv bi nav a filan kes o na. Demekî mueyyen li kes lanetê tu meke, li ehlê ezabê umûmen bike. Yanî li ehlê ezabê meriv kare bike. Gelî guhdarên ezîz, temaşevanên bi qedr û bi rûmet. Em hatin dawiya beşa 16 ji kîtaba Seydayê Mele Xelîl. Înşeallah di beşa 17 de em ê dîsa bi hev re bin, bimînin di xêr û xweşî de.